seçtiğin Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Civineke taybet ya Civanên AK Partiye li Enqerê. Serokkomarê Tirkiye di gotara xwe de pêvajoyan û weke mîrata herî mezin ya bû ciwanan binavkirî got ku ew bi sebir wêrekî û dilsozî ji bo wê kar dikin. Erdoğan di beşeke dinya axaftina xwe de dema pesnê ciwanan dida. Du kesayetiyên girîngên Kurd jî bibîranîn. Kim hangi dolabı çevirirse çevirsin. Kim hangi کی چه دک و دولابان بکه بلا بکه کی چه آستنگیان درخه بلا درخه انشالله امی ترکیه که کو ترور تیده نبر را دستی و بکن از ده چاوین وین کو دبرقنده هشمندیا براتیه یا ادریس بدلیسی و حکمتا کور آفقیه تیران دبینم کو هیجی دلان شیندکه Fatih Teyran'ın halen gönülleri mamur eden engin hikmetini görüyorum. Komisyona parlamentoyê ku bi awayekî fermî pêvajoyê birêve dibe. Nozdehî vê mehê çaremîn civîna xwe saz dike. Serokê CHP jî tekeziyê li ser berdewamiya xebatên komisyonê dike. Lê li bendê ku komisyon gavên demokratîk biavêje. Komisyon kuruluş amacına uygun. Komisyon li gorî armanca damezrandina xwe wate di armanca damezrandina wê de hem bidawîkirina terorê hem jî demokratîbûna Tirkiye heye. Eger komisyon de ji bidawîkirina terorê berdi nabe. Eger pêngavên demokratîbûnê navêje jî nabe. Heta got komisyon xwe inkar neke em bi ti awayî ji komisyonê venakişin. Li gorî daxuyaniyan hem deshilat û hem jî opozisyona Serokêya Tirkiyê ji bo bi serketina pêvajoyê xwedî îradeyeke hevbeş ya siyasî ne. Lê her yek ji wan mifteyeke cuda ji bo vekirina deriyê çareseriyê pêşkêş dike. CHP dixwaze komisyona parlamentoyê pêngavên berfirehên demokratîk biavêje bi corekê ku şaredar û siyasetmedarên wanên girtî jî li xwe bigire. Lê AK Partî jî tekez dike ku armanca Serokêya komisyonê çekdanîna PKK ye. Ferdi İshak, Ruda.